Şimdi bundan sonraki süreçte Armanca Daviya operasyonin me yen leşkeri li Suriye ewe. Paqişkirina navçeyekî gofrehbûna wî digihêje 5 kilometran çargoşe. Û em ê piştî bajarê babê berê xwe bidin Reqayê jî. Derbarê avakirina deverên aram me li gel Amerîka û Rûsya ew doz gotûbêj kir. Û Tirkiye amade ye bo alîkariya penaberên Sûrî da berê xwe nedin welatên beyanî, her wisa da derfet li pêş koçberên Sûrî li Tirkiye ve be govegerin welatê xwe, avahiyen bengehin li wan deverên aram ava bike. Merkeze de girilmesi hasebiyle artık DAEŞ